Dubare silav boy we tevdan guhdar û şopînerên Bûyer FM. Em beşê xwe yê hevpeyvînî dest pê dikin ji gulava sibehê wekî me dabû diyarkirin. Em ê behsa beşê agirkujê bikin taybet bo mewsimê îsal. Ji bo zêdetir agahiyan em nas bikin li ser amadekariyên beşê agirkujê li bajarê Qamişloyê birêz Hisên Mihemed rêveberiya Agirkuja Qamişloyê wê li gel me be di riya telîfonê re roj baş. Roj baş. Gelek spas birêz Hisên em destpêkê ji we ve nas bikin wekî beşê agirkujê hezirî û amadekariyên we bo mewsimê îsal çi ne? Xwedê wek her sal ji xwe ev civînê me çêdibin bi bi zîraa re çêdibê, bi yekîtiya cotkara re çêdibê. Û teban wek bê em em jî ka hêzê xwe yê îtfaiyê em hazir dikin. Tensîqa me wek bê bi komîna re çêdibê, bi hêzê cewherî re, bi asayîşê wa re çêdibê. Û ji xwe aliyatê me wek bê di siyanê wa de em haziriyê dikin. Û ji xwe wek bê em em ê dûvre nuqatê xwe em ê emimênin diryar û perê ya kantona Qamişlo re. Her nuqta em ê li ku dirê deyne. Ji ber mûsimê îsal te dît ê ne weke sala dî bê û ne weke ya berî wê nabê. Piçkiyê ê kêm bê îsal heme wek bê ê avî ya. Belê. Piçkiyê dereng jî mênê. Ji bo wilo wek bê zû bi zû me numarê xwe bela nekirin. Taban keweka etfaî numarê me berê xuyana ê li merakiza me çêkirine dendroyê belediyata de keweka muqataa Qamişlo. Ema ke nuqateyê wek bê ê cewal sabit li tera bimêne bi rastî hê me nedeynane. Em jî li hêviya wek bê tensîqa me teyî bi zîra ewara ewna jî derdikevin cewlatê xwe di meyzên gelekî mûsim li ku dirê ya. Erdê zîraî li ku hene? Em jî gor wêne wek bê em mitfayê xwe bele. Çend agirkuj wê di xizmetê de bin em bibêjin çend itfaî? Itfaî ji xwe ji mar 22 itfaî ne ke wek bê kantona Qamişlo. Ah, 22 seyare ne. Em behsa gazina bikin her mewsim yan her sal em bibêjin gazin hene ku siwareyên em bêjin agirkujê zû nagihêjin devera şewatê ev tişt çima çêdibe birêz Hisên? Wek win hemû zanin taban wek bê wexta ku li çolê bê agir helbet piçkî weqet xwe ji ber erda turabiya. Û ji xwe di hundirûyê mala de bê, di hundirûyê wek bê bajêr de bê pirsgirêk gelek hene. Şar'ê me meselen keblê ampêra wana hene. Gelek jê milet jî xwediyê va teksiyê zer wana jî wilo piçkînarî kan xwe bidine alîkî ji ber sarê ji bo zû bigê. Û ya di dua ê go telefona go ji milet tê ji me re belkî çar pênc telefon tên her yek û enwanekî didê me. Li vê dirê jî em jî wek bê em nema zan hem kîja enwanî de. Ji bo ev piçkî texîr çê dibê tu bi kêwnekî ile çê bibî. Ji ber wek bê piçkî malûmatê got milet dê me piçkî şaş dê me. Ji ber çiyekê hinek jî hene a beriya çend rokê meselen em wek mînakê bêjin li Qamişlo cem me çêbû. Agir çêbû meselen li aliyê Kornîş çêbû. Ji min re digotin digola em em dixanê dibînin ji aliyê meselen ji hera xerbî tê. Yani vê dirê wek bê piçkî wilo pirsgirêk çêdibê. Em mecbûr in vê cil vir de tfaya derxin. Em gor telefona ewil herne kornîş û seyara dûa herê aliyê wek bê hera xerbî ka binerê heye wele na. Ji bo wilo piçkî mişkile derdikevê li vir. Baş e eger kesin bixwazin telefona we bikin niha numrên we Eger hûn bixwazin nimrên xwe bi me re parve bikin, taybet kesên ku niha li me guhdar bikin helbet dixwazin em numrê we jî nas bikin. Eger hebin hûn diyar bikin ji ber destpêkê te got hîn numrê me nehatine destnîşankirin taybet ji bo şewatan. Numarê me yî sabit ji xwe dilûpera de geleka de xuya ye. Xasen di reqemê me yî telefona erdî hene. Û û ji xwe wek bê hûn çika berî dê zanin ev telefona tê erdî ji ber piçkî pirsgirêk heye daliyê dewletê wana de vê ji bo lo di reqemê me xile wî ev heye wek bê pênc sala bela bo di nav milet de. Reqemê wek bê ê sabitin evna li Mudîriyê ya Etfayê dimênin li Qamişlo. Gor wê na jî li kîja bajarî çê dibê em bi wa beşê xwe re diştexinin derdikevin dera nêzîk ku dera em wîr diştexinin ew derdikevê wek bê tefênê û divegerê. Ez karim numara bi neqlên me te. Fermo belê. Yê erd yê erdê heger hebin û yê xilewî jî heger hebin mobayl. Ê erdê ji erdê 113 ye ji xwe. Ev yek ya di duwa dîze ji erdê 4 5 7 9 7 5. Û ji xwe her du teref her du reqemê me ê ê xilewî ev nawik bê sabitin 0 9 9 2 9 0 2 2 8 3. Reqema duwa 0 9 3 7 4 2 7 7 5 3. Ev nawik bê sabitin yanî çi pirsgirêkê derkevê karin ji vê reqemê bixin. Ji ber wek bê ev reqemê me sabitin ev na. Li Kûdirê dibe agir di coğrafya wek bê miqataa Qamişlo de kantonê bi xwe de. Li Kûdirê dibe em karin wek bê inşallah zûtir jî bigihê. Û daxwaza me ev e ku dera ku lê çê dibe yanî ê ku nêzîkî wir bê ji me re telîfonê vekê yanî bi debit bêjê me bê li Kûdirê agir ê baştir bê bi rastî. Ji bo ku em zû ji ber çiqa em zû bigihin jî bi rastî xesair kêm dibin û û ke weke bê mumtelekatê alemê jî zû bi zû nayê şewtandin ku em zû bigihin. Baş e birêz Hisên di dawiyê de em dixwazin hûn wekî beşê agirkujê şîretên we boyî cotkaran da ku li zeviyê xwe miqate bin li erdê xwe miqate bin hûn dixwazin bi vê yekê çi bibêjin ji boyî me? Ê walla şîretê min ji bo cotkara teyît wek me destpêkê gotî îsal ne weke sala dî bê ji ber mûsimê îsal heme wek bê gelek gelekbûnê wê ne heme avî ya. Ê avî jî wek bê piçkî bilind tê Ku agir tê de xwedênekê bişewite yanî tê de bişoxlê agir yanî bi rastî ne weke êdî bê û îsal ez dibînim yanî weke bê neqebêna her erdekî dorayê ne valabûn jî heye. Ji ber keweke ê me îtfaê jî bi rastî ji me re piçkî zehmet bê ji ber erda avî ne weke erda diya. Yanî seyarê me bi xwe tê de weke bê piçkî wilo tê de nameşin ji ber erda wê ne ava. Weke bê serê me dûr de dakem vê ci şîreta min ji we re yanî rastî heta ji we werê dora erdê xwe paqij bikin ji gayê evê weke bê gayê ku weke stiriya wana hemikî jê bikin meselen ya di dûa iltîzamê bi we qelînê bodra bikin xwediyê derasa bê xwediyê erd bê meselen yanî ev û derasa fehseke fennî Fehseke mîkanîk am jêr çê bibê yanî cahiz bê ku derkevê erdê alemê ji ber xwedênekê tiştek bê bi rastî gelkî zehmet e îsal. Hayê wa ji wa çixarê wa hebê şikmanê terektorê bê ew sera ya ku xidmetê dikê di hundirwê wê mislehê ya xwediyê derasê wa de derase bi xwe jî hayî şikman hebê ji bo ku wa şerara neavêjê erd bişewtê. Îfazê gelekî bi qelînê bodra bikin ê gelkî baş bê bi rastî. Yanî ev şiretê wek ê am ez karim va bêjim me te û çi bibêjî ji xwe teban ewl şiyem emana wa divin û ya di duwa aliya wa wek bê ew mûsimê got çûne pê wek bê ke muzare ziraeta xwe rajiyê de Reqemê me ê îtfaê we gotiye em ê bela jî bikin ji xwe ev reqem sabit in karin cem xwe dîze bigirin. Çi bibê ji me lê bixin. Yanî agir biçûk mezin ji me lê bixin. Yanî em karin heta ser telîfonê em şîretna li wa bikin karibin bitefênin jî. Yanî ji bo em dibêjin reqemê me çiqa li cem xwe bigirin çiqa zû ji me lê bixin ê gelkî baş bê. Belê. Zor spas birêz Husên Mihemed Rêveberiya Agirkuja Qamişloyê bimîne di xêr û xweşiyê de spas bo van agahiyan. Guhdar û şopînerên me em piştî vê navberê xeleka xwe berdewam dikin dûr neçin.